تیما هەورێسکارên bersivanê li Sûriyê lawazbûna mezin di dabînkirina piştevaniya sekterê xwendinê ji aliyê Ajansên Netewên Yekgirtî li Bakurê Sûriyê eşkere kir. Tîma hevreskarên bersivanê di raportekê de ragihand hînê lawazbûna dabînkirina piştevaniya sekterê xwendinê ji aliyê Ajansên bi Sernetewên Yekgirtî ve li Bakurê Sûriyê berdewam e û got rêjeya bersivanê li Bakurê Sûriyê gihiştiye bi tenê 14.3 ji sedî. Tîma navhatî serbar kir û got jî ku piştî derbasbûna sê mehan li ser biryara navnetewî jmare 26/72 û 23 ya taybet bi derbaskirina alîkariyên mirovî diriya sînora bo navxaka Sûriyê ew jî diriya dergehê Babilhewayê sînorî bi Tirkiye re ku dema biryara navnetewî 6 mehin bi tenê 5 heftê li ser bidawî hatina biryara navnetewî maye derbarî derbaskirina alîkariyên mirovî diriya dergehên Babiselema û Ra'î bo Sûriyê. Li gorî daxuyaniya tîma bersivanê li Sûriyê ku tevî derbaskirina alîkariyên mirovî bo Sûriyê diriya sînor e, lê tevî vê yekê jî lawazbûnek mezin di sekterên mirovî de heye bi berawirdî bi mehên derbasbûyî ji sala borî ve. Daxuyaniya amaje bûyê çendê jî kir. Tevî nirmbûna Rûsya û rejîma Sûriyê di vê derbarê de û tevî daxwaz û bangên berdewam ji rejîma Sûriyê re ji bo rêdanê li derbaskirina karwanên alîkariyan bo navxaka Sûriyê. Lê ta niha derbaskirina karwanên alîkariyan bo Sûriyê nehatiye tomarkirin, ew jî bi sedema astengî û rêgirîkirên rejîmê û rêgirîkirina karên netewên yekgirtî diriya sînora û hewla pawankariya krîza mirovî li Bakurê Sûriyê ji rûyê siyasî ve. Li gorî belgekirina daxuyaniyê, hejmara karwanên alîkariyên mirovî bo Sûriyê kêm bûye. Ku hejmara barhîlgirên hawarçûnê bi berawirdî pêdawîstiyên sivîlan bi awayekî berçavkêm bûye û gihiştiye vê asta xirab. û da zanîn ku ji bilî alîkariyên mirovî lawazbûn di dabînkirina piştevaniya sekterê xwendinê ji aliyê Ajansên Netewên Yekgirtî ve durust bûye. Ev lawazbûn berdewam e ku rêjeya bersivanê di vê derbarê de gihiştiye 14.3 ji sedî. Tîma bersivanê li Sûriyê di daxuyaniya xwe de daxwaza kar li ser dabînkirina planên awarte û kar li ser fişarên navdewletî ji hemû buwaran ve ji bo gerentiya berdewamiya alîkariyên mirovî diriya sînora û bi taybet piştî gefên Rûsyayên berdewam derbarî negengeşekirina mîkanîzma dirêjkirina demê derbaskirina alîkariyên mirovî bo Sûriyê kir.